Zû were pêşengek di şivereya azadiyê de gaziya milîte bîstibû bi navê Xelîd Begê Cibirî. Ewrê mirinê şev dikir bi hiş û zanînek pazilandî de were em di pêk bimeşin dem nine zû were. Li hember marên hevserî di cenga man û nemanê de bi helanên kawayî bi zend û bendên badayî encam mirin bejî şer nine zû were. Li ezmanê bû hiştek dagirkirî yêzdan tu bi xwebî rûniştivî li ser text û payê zêrîn bê xak û ax li singa te hebe çendîn dil ger nine zû were. Ger behna dostaniya Xelîd Begê Cibirî û Xelîd Begê Hesenî ji te tê de bila sed serê min hebin her sed serî jî li ber cercelê bin xem nine ez bigorî zû were zû were. Belê temaşavan hêja dem baş îro çardê meha Nîsarê sed û yek sal berê îro ango hezar resîl û bîst û pêncê da li îro rojekê reş e hûn dizanin îro sed û yek sal berê li bedlîsê li bajarê bedlîsê Xelîd Begê Cibirî û hevalên wî hatın darvekirin. Dijminên ku bana darvekirin wala wer pêm dikirin ku em ji wan bîr dikin. Ji ber vê gora wan jî tune. Gora wan jî veşarte. Nayê zanîn. Li wan tiştekî xwe bîr kir ku ev merîkê merî merqez dîroka Kurdistanê de wala gora wan tune ve ji gora wan hundirê me de ye. Em wala tişa ji bîr nakin. Xelîd Begê Cibirî jî merivekî dîrokî bû. Bêxas bû, fermandar bû. Dema ku bahsa Xelîd Begê Cibirî tê kirin Ehmedê Xanî tê bîra me. Rêya Ehmedê Xanî tê bîra me. Dema ku bahsa Xelîd Begê Cibirî tê kirin gund û bajar deşt û newal civîna şehîn zivistanê berf û baran bah û bahoz tê bîra me. Dema ku bahsa Xelîd Begê Cibirî tê kirin şer û şervanê Kurdistanê tê bîra me. Ji bo wê ba bername ji bo biranîna Xelîd Begê hevalên wê bernamekî taybetî ye. Em wala dîsa bi rêzdarî wala bi bîranîna wan dîsa bi rêzdarî silav dikin û ji wan re dibêjin dost dijmin re dibêjin em wala tuja jî bîr nakin. Rêya wan rêya me ye. Dîsa jî ev îro jî li tev me li şer û tevşîrê de ye. Bernameya me Taybet de mêvarê me Taybet heye. Ji ber ku mêvarê me hêja nivîskarê Kurd ev romana jiyana Xelîd Begê Cibirî nivîsandiye. Yani bi keda salan, bi ked û qehra salan ev tiştekî wisa pêkanî ez wîra dîsa bi taybetî spas dikim. Ev mêvarê me hûn jî dizanin Welî Sebrî ye ez jê bêjim tu xêratî. Gelek spas birayê ezîz kek îlhamî mala tava te jiyanî ziman ji rojan rojekî reş e de rûpela dîroka me Kurdan da. Belê. Bi rastî dema te jî anî ziman dema meriv qala Xelîd Begê Cibirî dike gelo de nav netewan da de emsalî wî da de eyara wî da kî hene meriv dikare qala kî bike pirse pirsan tîne
بله سد و یک سال بری ده دادگاه استقلال بدلîsê da 6 mêrxasî Kurdan bi destê Kemalîstan hatin dalqandin, hatin sêdarkirin. Ji wan yek bêguman Xalid Begê Cibirî bû. Xalid Beg serokê rêxistina azadiyê, xwediyê Hizb û Reman, xwediyê Sek, camerekî bi rûmet û bi navê zêrîn em dikarin qala navê wî bikin. Ji wan cameran yek jî Mele Ebdirehmanê Şirnaxî ye, yek Usib Ziya ye, yek birayî Usib Ziya Elî Rıza Beg e, yek Faik Beg e zavayê Usib Ziya û yek jî Bahattin Beg. Bahattin Beg ji disa birayê Usib Ziya ye. Ji malbatekî 6 kes, yani 2 bira, 3 bira û zavayê wan e. Her yek tu dikarî bêjî ku hinek kes hene wek zêrên amûdî ne. Bi sedan salan dibin axêda bimînin, ne ji rengê xwe û ne jî bihayê xwe tiştekî wenda dikin. Qet şik nine ku ji wan kesan yek me got Xalid Begê Cibirî û camerên dijî dişa di wî eyarê da bi mêr û mêrxasiya xwe nemirên welatê xwe ne, ew timî di bîra me da ne. Xalid Beg kî ye? Divê meriv ji vî pirsê dest pê bike, em ê jî bi vî pirsê dest bi babeta xwe bikin. Te jî rojekî wisa da ez kirim mîvanê xwe dibêjim mala te ava û ji boyê temaşevanên me jî dibêjim dem baş û bi Hizb û Reman em bi hev rane. Ji ber ku ev dîroka me ye. Dîrok hişê milletan e. Milletên ku hişê xwe wenda bikin, nikarin pêşa rojê ava bikin, nikarin hêviyê bidin. Ji ber wî yekî dîroka vî milletê ji boyê me, ji boyê hestê me, ji boyê hebûna me, ji boyê pêşa roja me pir û pir giring e ku em ê qala nemirên welatê xwe bikin, Hizb û Remanê wana bi hev ra bînin holê li ser rawestin, gengeşiyê bikin û jê mefayê bivînin. Ger ku em qala dîrokê nekin, ew tê watê ku dîrok bi me dest pê dike. Ew jî şaştiyekî pir mezin e. Dîroka vî milletê Kurd e. Lê ez göte rewşenbîrekî Alman e. Dibêje heta meriv dîroka 3000 salan li ber çavan negire, jiyan rojane ye. Îro heye, sibê tune ye. Ji ber wî yekê em nikarin bibêjin jiyan rojane ye. Jiyan bi berdewamiya xwe heye. Bavû kalê me bîra sever negotine her aj li ser koka xwe şîn dibe. Dibe em jî ser koka xwe şîn bibin. Koka me Kur e elbet. Dîsa dibêjim ku ne hewceyê em wek göte bibêjin dîroka 3000 salan. Hewce nine. Ger ku em Kurd dîroka 100 salan di hişê xwe da di dilê xwe da nemeyînin, di hişê xwe da ava nekin, dîroka 3000 salan ji boyê me tu tiştekî îfade nake. Ji ber wî yekê ez giringiyê didim komara avakirina komara Tirkan. Yani 1923 Ad wî demê da mêrê me hebûn, mêrxasên me hebûn. Di wî demê da şerê yekem hebû û di şerê yekem da jî bi destê İngiliz û Fransîyan welatê me bû 3 parçe. Siriye tune bû, dewletekî bi navê Siriye hat avakirin. Tirkiye tune bû, bi navê Tirkiyeyê dewletekî hat avakirin. Iraq tune bû, bi navê Iraqî dewletekî hat avakirin û welatê me jî bû 3 parçe, lê ji vîya bêdengî tune bû. Ji ber wekî Xalid Begê Cibirî ji boyê me navekî xas e, navekî giring e û di wî demê da rola xwe lîstiye. Xalid Beg ji gimgimê ye. Kurê Mahmûd
Selim Begê bavî wî li wanê qaymeqamî dikir. Xelîd di 10 saliya xwe de berê xwe dide İstanbolê diçe. Di 1881 dudiyan da ji dayîk bûye. Di vira da 1881 ji tê bîra me di wî salê de jî Mustefa Kemal ji dayîka xwe bûye. Her du jî di eynê dibistanê de herbiyê da dixwînin. Xelîd Bek salekî ji Mustefa Kemal biçûktir e, lê 3 sala beriya wî me dibistanê diqedîne. Li ser Xelîd Bekê belgesel lek hat çêkirin. Belgesel film. Min temaşe kir. Ez ê bizarim ev temaşavacî divê bizare. Ev belgesel kengî hat çêkir û kî çêkir? Salekî berê hat çêkirin navê wî camerê çi bû welê nav tam nayê bîra min ez nikarim navê wî niha bibêjim jî. Kerem o bi destê Kerem. di wî belgefilmê da qala Xelîd Bekê têkirin, qala xwendewaniya wî têkirin û notên wî nîşan didin. Hemû notên wî di qarneya wî da, di rapora wî da de. Yani yek dersekî wî neh û heşt e, lê hemû dersên wî deh ne. Ew ji tê watê ku Xelîd Bek însanekî pir baqil e. Pir baqil e. Di dema xwe da û di nav xwendewanan da însanekî pir baqil xwezan e. Heta 10 saliya xwe Bu borca tu dikarî hinkî serê xwe bînî jêrke ku serê xwe hinkî bînî jêrin. Tamam baş. De 10 saliya xwe da me got berê xwe dide İstanbolê tere li wê derê dixwîne. Ew e bînbaş Qasım e yekê din jî ji gimgimê heye, 3 hebin. Tabii ji malbatekî aristokrat tên. Yani derfet û îmkan ji bo wana mimkûn e diçin İstanbolê dixwînin lê piştî xwendina xwe jî vedigerin nav milletê xwe ku di vira de em disa wiha bînin ziman birûnesin de pirtûka xwe da qala xwendewanên mektebê eşretan dikin. Dibêjin ji 25 xwendewanan 11 wana di daw doza milletê xwe da di daw doza Kurdistanê da canê xwe dane û navê herî derdikeve pêş Xelîd Bekê Cibirî ye. Ji nav wan 11 da Xelîd Bekê Cibirî ye. Xelîd Bek navê dayika wî Nafiye xanim e. Pardon, Helîme xanim e. Helîme xanim ji Xinûsê ye. Xanima wî ji Xinûsê Helîme xanim ji aliyê Melekan e. Min tevlê dîçekir biborin ji ber ku nav pir zêde ne em ê hediyê qala navan bikin. Mahmûd Bek du jinê wî du xanimê wî hebûne. Yek Helîme xanim e dayika Xelîd Bekê Cibirî û yek jî Kudret xanim e. Kudret jî dayika Ahmed Begê Cibirî ye. Ahmed Bek şervanê 1925 û heta 27 dawiya 26 li Çiya ye. Yani ew e yadoyê dimiliye Selim Begê birayê wî ye. Hesenê Caferê yadoyê dimiliye Saliyê Telhê ye û bi sedan mêr û mêrxasên ku di hereketa 25 da cî girtine. Yani hereket têk diçe lê ev camêr li Çiyanê û berxwe didin wek pêşeng. Wek em ê bêjin pêşmerge. Yan jî bi gotina din gerîla dibêjin ya ew pir zêde li min xweş nayê ji ber wê kes naxwazim pêva gerîla bikar bînim lê ez tenê dixwazim pêva pêşmerge, pêşeng, şervan
bikarbînim ahirî xweştir e. Dilê bê germ dibe. Em ê disa vegerin Xelîd Begê Cibirî. Du biranê ji dê ji Helîme xanimê du biranê. Yek Mehmed Emin û yek Xelîd Beg. Mehmed Emin de xortaniya xwe da li Rihayê jiyana xwe dest dibe. Îdî nexweşî ya kolerayê ya nexweşiyekî din em nizanin lê tenê em dikarin bibêjin ku ew jiyana xwe bi dawî tîne û Xelîd Beg û xwengê xwe hene. Em niha qala xwengê wî bikin. Yek Fatma xanim e. Fatma xanim xwenga Xelîd Begê ye, xanima Şêx Saîd e. Şêx Saîdê Nemir. Yani tu dikarî bêjî ku Şêx Saîd dê Nemir zavayê Xelîd Begê Cibirî ye. Xwenga din navî wî Welê ye. Yani ji Helîmê û Mahmûd Begê. Welê xanim jî merî wî dimre bi bînbaşî Qasım ra mêr dike. Yani Qasoyê Xelûxar, yani ji Qasoyê Temirî ya jî bînbaşî Qasım. Yani bi vî rengê hûn dikarin wî bi nav bikin. Ew ji boî min Qasoyê Xelûxar e. Çima vîya wisa dibêjim? Ji ber ku û hem pismamê wî ye, pismamê Xelîd Begê, hem ji zavayê Xelîd Begê ye. Lê navbeyna wana xweş nene ji ber ku Qaso di 1919 da li Qeraciyerê ev navê gundekî ye, nîskî gundê me ye jî li wê derê civînekî çê dibikin. Di wî civînê da serokê xromekan çi qas giregir hene giştî tên beşdarê civînê dibin. Kîya salî keko bu bire dîsa kîya salî 1919. Belê. Di destê me da bîranînên bînbaşî Qasım heye. Belê. Ê ku ev ji resmê Qasım e. Kî nivîsandî bû? Ê ku nivîskiya Mahmûd Akyûreklî ye. Tamam, baş. Di werê da pênc nameyên Xelîd Begê jî bînbaşî Qasım re heye. Yani ew her pênc name bi serê xwe wek çi bibêjim, wek prensîp, wek ayet ji meriya ra xweş tê. Ji ber ku di werê da gelek tiştê girîng henin, Xelîd Beg demê tahlîl dike. Mesela mînakekî bidim. Li Lozanê Tirk çûne têda Kurd hene. Lord Curzon ve digere dibêje ku hatine Lozanê gişt temsilciyê Mustafa Kemal'in. Bînbaşî Qasım radibêj li gimgimê îmze kom dike ji meclîsa Tirkan ra dişîne Lord Curzon protesto dike. Xelîd Beg protestoya wî de rojnameyekê da dixune. Ji bo çi protesto dike bînbaşî Qasım li Lozanê? Di Lozanê da Lord Curzon Belê. dibêje ku ê hatine Lozanê giştî temsilciyê Mustafa Kemal'in. Yani di werê da bi vî gotina xwe Lord Curzon di aynê wextê da dîplomasiya Kurdan, alîkariya dîplomasiya Kurdiyê dike. Lê bînbaşî Qasım radibe vîya protesto dike. Lord Curzon protesto dike. Xelîd Beg jî vîya di rojnamekê da dixune. Ji ber ku di wî rojnamê da di binê navan da bînbaşî Qasım dibêje işte Cibran aşiret reîsî Qasım Ahmed. Yani navî bavî Ahmed e Qasım Ahmed dibêje. Serokê alayî Xelîd Beg e. Ne ew e? Îjar Xelîd Beg jî hêrs dibe. Dibêje hiç olmazsa em nikarin mesela xwe ya millî vî gavê çareser bikin. Lê xelk piştgirtiye dide me tu ji radibî protesto dikî. Tu şer nakî, tu heya nakî, tu eyb nakî. Meriv radibe Lord Curzon protesto dike. Ne tiştekî rewa ye. Tiştê tu dikî şaştî ye.
ji ber ku em diya de mesela Şerif Paşa da dibinin keke ilhamî le yani mesela Ziya Gökalp le Diyarbekirê Şerif Paşa protesto dike bi qasê ku di nav protestojiyan da ez dizanim Saîdê Kurdî jê ye ew jî protesto dike navî wî ji derbas dibe yani binbaşî Kasım derbas dibe keko vana tiştên balkêş yani xwe eviya bêjin û dora em dîsa vegerin Xalid Bekê Xalid Bek bavê 1880 nehe şaş nebim bavê Xalid Bek ji wanî berê xwe de tê gimgimê ji ber ku di navbeyna du malbatan da malbata Xalid Bekê û temiran da ku ew jî malbata binbaşî Kasım e vana pismamê hevin cibrîne di navbeyna wan da şer çêdibe Mahmud Bek dixwaze bikeve navbeynê ji tifaqê ra guletê lê dikeve û dikuje yani bavê Xalid Bek Mahmudê Selîm Bek di wî şerê da tê kuştin û Xalid jî tabî hîna zarok ye yani sêwî mezin dibe em dikarin werpêşin sêwî mezin dibe belkî ji bo Xalid Bekê jî di derûniya wî da di psîkolojiya wî da mümkün ku êş dar be êş dayî be yani mümkün e em nikarin tiştekî bin lê ancak mer dikare lêkolîn bike yan jî Xalid Bek xweş biya dikarî jê bipirsiye tesîrekî çawa li ser majorîte li ser hestî tê çêkiriye pirs meriya dikarî jê pirs bikira niha meqala bavê wî kir meqala dayika wî Helîmê kir em qala Xalid Bekê bikin di 1902 da dibistanê diqedîne lê herbiye ji xwendiye herbiye di yani ne eşret mektebiye ji ser eşret mektebî ra wek master yani wek master ew kesê baqil kesê ku bikaribin bixwînin derbasê herbiyê dibin wek master dikin û wermezûn dibin îjar binbaşî Kasım mesela eşret mektebî qedandiye lê neçûye herbiyeyê Xalid Bek çûye herbiyeyê yani zêdetir xwendiye me anî ziman me got salekî ji Mustefa Kemal piçûktir e 3 sala beriya wî mektebê diqedîne 1902 da çer mektebê diqedîne wer jî berê xwe dide Filîstînê diçe Filîstînê niha em dîsa werin trêna dîploma di jînê da mixwendibû di jînê da dibêje ku 25 xwendewan mektebê eşreyê qedandin herbiyê qedandin Sultan Abdülhamid wana pîroz kir dîplomayê wana da giştî çûn destê Sultan Abdülhamid ku neçû destan Xalid bû ew kîjan Xalidê gelo ger ku tu nav xwendewanan da bigerî bilî Xalid Bekê Cibirî wek te Xalid tune yani yek ez Xalid Bek dizanim Xalid Bekê Cibirî yani ew ji tê watê ku Xalid Bek bi sekne tîk sekiniye baweriya wî bi ew jî tune bi Sultan Abdülhamid jî tune lê bi İttihat û Terakî jî tune dibe em diya jî di anha da wek not dîpnot yani wek têbinî em bigirin ku bila nê ji bîr kirin 1902 da tere lê wexta ku şerê yekem dest pê dike Xalid Bek ji Filîstînê vedigere tê li gimgimê dibe serokê alayiya Cibran çima beriya wî Xalid Mexsûdî heye pismamî wî ye ji Toqliyanin ji Alî Kanî Reşê ne lê Xalid Mexsûdiyan ku di layê wî hene Kamil Bek Kamil Bek û Baba Bek evana her du jî di İstiklal Mahkemesiya Diyarbekirê da tên sêdar kirin
Yani em qala Xalid Bek maqsudiyan dikin. De 1915 da li hemberê Urisan şer dike, di şer da tê kuştin. Xalid Bek maqsudiyan tê kuştin. Ku dibe serokê alayiyê îdî Xalid Begê Cibirî. Yani ji Filîstînê ve geriye bûye serokê alayîya Cibran û li hemberê Urisan û taşnak stûn şer dike. Çima ji ber ku di 1916 da serhet bi destê Urisan tê zevtkirin. Yani Qers, Agirî, Wan, Muş, hetanê Çewligê, Bitlis ketiye destê Urisan. Erzurum. Xalid Bek di wî demê da li hemberê zevtekçiyan şer dike. Pirse, tu dikarî pirsê bikî. Gelo wexta welatê me re were zevtkirin ji aliyê Rus, İngiliz, Fransî. Meriv dikare bêdeng jêra bimne yan na. Ev pirse. Pirse yeke. Meriv dikare bibêje ku serhet hatiye zevtkirin Xalid Bek çi işê te bi şerketiye tuşma terî li hemberê Urisan an jî Ermeniyan şer dikî bila herin zevtek zevt bikin û tu jî de bandora wana da bimîne. Meriv nikare biya bibêje gotinekî wisa meriv nikare bike. Ji ber ku axa te hatiye zevtkirin. Tu welatê xwe dixwazî biparêzî. Tu naxwazî welatê te were zevtkirin. Ji ber yekê jî ez dibêjim de Pirtûka ewkê da, de Pirtûka Mehmet Nûrî Dêrsimî hatiratım bîranînê min. İhsan Nuri dersi. Erê, di wî Pirtûkê da Mehmet Nûrî Dêrsimî Nuri dersi beni. Nuri dersi mi beni? Miguel wî Pirtûkê bibînim nîşan bide. Lê anha li berçavê min xuya nake û ez jî pir zêde ew nekim. Ez jî tevliheviyê çê nekim dê. Yani davul pütüke hatıratım bu ne hatıratım? Erê bîranînên min hatiratım. Bir aynı mi yani beni? Erê. Dewrê da yani dur û dirêj berfireh Kur İsal Nûrî Paşa Mehmet Nûrî Dêrsimî qala Xalid Begê dike qehramaniya wî dike mesela Ermeniyan şîrove dike li hemberê gotinên Ermeniyan bertek nîşan dide. Yani Mehmet Nûrî Dêrsimî bîranînê xwe da dema wî demê şîrove dike. Xalid Bek di navbeyna gimgim û xinûsê de çemî zor heye. Çemî zor da nîvê alaya xwe wenda dike. Yani li hemberê artêşa Rus û Ermeniyan da şinak stûn. Çima di 15 da Ermenî bi destê İttihat û Terakî rast konkujiyê bûne. Lê ew jî heyfa 15 dixwazin ji Kurdan bikirin. Ji ber wiyekê bi Urisan ra berê xwe dane serhedê û yani êş nemaye nedin Kurdan. Gelek numune hene li gimgimê jî em dikarin wan numuna jî vebikin. Lê mesela me ne ku em babeta Ermeniyan vedikin li ser de axivin, babeta me tiştekî dine. Yani li hemberê zevteka Rus û alîgirên wan Ermeniyan û di navbeyna hêzên Kurdan da şer heye li serhedê. Serhedê. Di wî şerê da em alayiyên Kurdan dibînin, Hesenan hene, Cibran hene, Zirkan hene, evana gişkî heydanan hene, evana gişkî li hemberê zevteka wî demîne. Çima? Ji ber ku peymana Berlînê heye. Di peymana Berlînê da 11 bajarên Kurdistanê di sinorê Ermenîstana mezin da hatine qebûl kirin. Qers, Agirî, Bitlis, Muş, Erzurum û bigire hetanê nizam Kuderê. Kurdên wî demê, rewşenbîrên wî demê, siyaset medarên wî demê nikarin tiştekî wisa qebûl bikin. Yani nikarin bibêjin gelê Ermeniyan we
ده bajarên me yanze bajarên me de Hayîstanê da di nav Ermenistana mezin da nîşan daye em ya qebûl dikin ser sere ser çavan Kurd nikan tiştekî wisa bibêj ji ber ku welatê Kurda ye bajarê ku hatine bi nav kir werhasin di çemê zoro da Xelîd Bek mêrxasiyekî bê hempa nîşan dide di werê da dive mîralay yani rütba wî bilind dive dive mîralay lê nîvê alaya xwe wenda kiriye û Xelîd Bek ji bo demekî vedikişe tere xarpêtê tere palo li werê gundek heye di wî gundê da ji bo demekî dimîne ji ber ku birîndarên wî jî hene a piştê ku bi şoreşa Sovyetê Ekim devrimê yani 17 Oktoberê wexta li Sovyetê şoreş çêdibe leşkerên Rus ê4 vedikişin terin welatê xwe êdî zevtek bi dawî bûye Xelîd Bek ji Sekratê yani gundê Paloyê berê xwe dide tê gimgimê derê da xanima wî dimre Nafiye xanim du zarokê wî hene yek Mahmûd Bek û yek jî İbrahîm e Mahmûd 14 salî ye İbrahîm jî wî piçûktir e Xelîd Bek hatiye gimgimê xanima wî jî li derê da miriye hatiye binaxkirin Xelîd viya li gimgimê pê dihese tabî em qala mirinê jî êdî em qala mirinê nekin mir çiqa êş bide mêriya ew qaside êş dide werhasil Xelîd Bek li gimgimê di 1917 da êdî dest bi siyaseta Kurdî dike ez qala hifzan dikim evaya di pirtûka Mehmed Şerîf Firat doğu illerî Varto tarihî xiromekî di pirtûka wî da heye dibêje ku Xelîd Begê Hesenî û Xelîd Begê Cibirî bi hev re şal û şapik li xwe dikirin belavokên Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî digirtin dibirin li gundan didan gundiyan propaganda Kurdiyatiye dikir sal 1917 ye em qala hevdan dikin ji gundiyan jî digotin pel û potê xwe neguherînin cilûbergê xwe neguherînin timî bi cilûbergên xwe bin û zimanê xwe neguherînin timî bi zimanê Kurdî bin di bandora zimanên din de nemînin ji Kurdan re û propagandayê din dikirin aqîda îmanê nûbara pirtûkan bi van her dû navan ku her dû jî berhemên Ehmedê Xanê ne berhemên Ehmedê Xanê çap dikirin dibirin didan gundiyan sal 1917 di vira de em çi tê bîra mêriya ez dixwazim wî bêjim yani mêro mêrxasên salê bîstan heya wan ji Ehmedê Xanê heye ji fikr û ramanê Ehmedê Xanê heye Ehmedê Xanê bi hezr û ramanê xwe li ser mêjoyê wan na bandor çêkiriye di tesîra Ehmedê Xanê fikr û ramanê wî da mane yani Ehmedê Xanê bavê fikr û ramanê netewperweriya Kurd e bavê fikr û ramanê netewperweriya Kurd e Ehmedê Xanê ji ber yekê me hevdê ji qedand êdî sal bûye 18 û 19 Xelîd Bek di nav eşîretê da di nav Elewiyan da me qala Elewiyan kir divê em viya parkî dinê ve bikin Xelîd Bek dema ku ji Sekratê ve digere tê gimgimê tere gundê Avdelan Avdelî Elewî ne tere di gundê wan da heft heşt meha bi cî dibe birayê Ehmed Bek ew jî tê gundê me gundê Kovkê xiromekan
davêjin ser gundê me 6 xortên kuştin. Gundê me ji gundekî elawî ye, xiromekî ji elawî ne. Lê xiromekî davêjin ser gundê me 6 kes tên kuştin. Sedem çima Ahmet Begê Cibirî hatiye gundê we ji wan re hembêz vekiriye cî daye. Ahmet Beg û Cibirî dixwazin heyfa xwe helînin. Yani bi xiromekana şer bikin. Xalid Beg dest dide ser. Dibêje mesela me ne mesela eşirayî ye. Em Kurdin, birayê hevin, xwezika tiştekî wisa çê nebûye, lê qewmiye çê bûye, heyf û şer û mer qedexe tune. Nikarin şer bikin. Ew jî sekna Xalid Begê yek. Du. Mehmet Xalid Firat heye. Mehmet Xalid Firat jî salê bîstan da milîsê Tirkan e. Ew jî xiromekî ye. Pisvamê Mehemîşerî Firat e. Li ser Google'yê ger meriv lê bixîne bi navê 75 yıllık derbeder hayatın pirtûkek derdikeve. Di wî pirtûkê da Mehmet Xalid wiha dibêje. Di dema me da di eyarê Xalid Begê da 100 sal derbas bibe kesekî din nayê dinyayê. Bi pîr û pakiya wî, bi ehlaqê wî, bi sekna wî, tu benî ademekî din di 100 salan da nayê dinyayê. Ev dîsa dijî Xalid Begê Cibirî bû ne? Ev bu xwe. Belê. Lê Belê. Cibran federasyon e. Yani 6-7 eşiretê biçûk di nav federasyona Cibran da cî dikirin. Yani ev kesî ku Xalid ji bo Xalid Begê îmsa dibêje ev dijî Xalid Begê bû. Tabii dije Xalid Begê milîsê Tirkan e. Yani wexta ku di 25 da şer gur dibe xiromekan di jiyatiya hereketê dikin. Gelek kes bi destê wana tê girtin teslîmî dewleta Tirk dikin. Yani di dema xwe da eşekî xedar didin Kurdan. Niha em ê werin 1919. Yani Xalid Beg hatiye gingumê jî hevdan bigire heta 18 û hetanê 19 kar û xebatekî gelemperî millî di nav gelê xwe da dike. Têkiliya wî bi eşîretan re çê dibe, bi şêx û melan re çê dibe. Mesela ez mînakekî bidim. Hacı Musa'yı xoytî wexta Mustafa Kemal tê Kurdistanê sal 1917 yekem car teref ferqînê maya ferqîn. Li wê derê ji giregirê Kurdan re nameyan dişîne. Dixwaze bikişîne cem xwe. Ji wana yek jî Hacı Musa ye. Xalid Beg du cara heyet dişîne ku têkiliya Hacı Musa û Mustafa Kemal qut bike. Du cara heyet dişîne. Di wan heyetan da yek Sadiyê Talhê ye. Sadiyê Talhê pismamê Xalid Begê ye. 5 sala ji Xalid Begê piçûktir e. Ji gundê ezîzan e, ji kanî reşê ye. Di 1920 da Xalid Beg wî dişîne Amerîkayê. Dibêje here perwerde bibe, dîplomasiyê hîn bibe, zimanê îngilîzî hîn bibe, piştre vegere were. Sadiyê Talhê vedgere tê li İstanbulê tê girtin ji ber ku bi cil û bergên leşkerî hatiye. Xalid Beg wî dide berdan. Yani em qala devre de ez qala Sadî dikim ji ber ku Sadî zêr. Sadî mêrxas e, Sadî zana ye, Sadiyê Talhê û di çil û di diya da ji endamê azadiyê, ji xelqa azadiyê a herî dawî ye. Ji çil û di diyan da tê sêdarkirin li Sêwasê. Ew çawa dibe, em wî jî parkî ve bikin baş dibe. Babeta me ew nine, lê
babet ama Xalid Begê lêbelkî lêbelê Jev dikire daye beri. lêbelê bandora Xalid Begê li ser wî heye. Yani bi destê Xalid Begê yani telebe öğrenci Xalid Begê em wer bibêjin. Evet. Hem pismamê wî ye hem telebî wî ye hem mêrxasê piştî 25 li çiya ye. 2 sala li çiya dibîne. Piştra berê xwe dide xweybûnê. Berê xwe dide binê xetê. Ji ber ku piştî têkçûna 25 qolekî Kurd Hesenan di nav da keremê qola hasî Şeyh Elî Rıza bana berê xwe didin rojhilat. Dixwazin herin cem bûn koşkakî. 500 malbatin. Êdinê li çiya mane neçûne. Ew jî piştî demekî berê xwe din binê xetê. Yadoyê dimilî û sadiyê telhê di xweybûna da cî dikirin. Dema ku efû mefû derdikeve vana cardim berê xwe din bakurtên sadiyê telhê wek berpirsyarê siyasî tê yadoyê dimilî jî berpirsyarê leşkerî vedgere tê. Ji aliyê xweybûnê ve. Sadî tê yado tê kuştin sadiyê telhê tê îxbar kirin êku îxbar dike xulamê wî ye xulamê wî dibêje ku di qamçiyê wî zîv da belavokên xweybûnê hene. Davêjin ser mala wî belavokên xweybûnê bi dest dixînin sadiyê telhê davêjin hundir li Erzurumê demekî dimîne piştra wî surgunê Siwazê dikin di Siwazê da İsmet İnönü rojekî tê girtîgehê digere dibîne yek bi şal û şapik çavşîn pisimbêlek zerik dibêje ev kî ye? Dibêje ew sadiyê telhê ye. Dibêje wî kûçikê sêdar bikin. Tere Enqerê qanûn derdixîne sadiyê telhê li bedlîsê li Siwazê tê sêdar kirin. Ew jî aqîbeta sadiyê telhê bû. Sadiyê telhê qirnê herî da wî ye. Keke îlhamî. Yani xelqa yan jî endamê herî da wî ye azadiyê. Azadiye ne? Her davi nünlerin her davi azadiye. Evet. Werhasıl Xalid Bek di 1919 da em li werî mabûn li Qerajêrê gundê Qerajêrê civînekî bi pêk tîne di wî civînê da Dînbaş Qasim jî heye. Serokê xiromekan henin giregirê wana. Xalid Bek li werî vedgere dibêje ji ber ku mizê 6 keş jî hatiye kuştin ha. Disa Xalid Bek radibe civînekî amade dike wana tîne di wî civînê da daxife dibêje em birayê hevin. 700 salê mafê me ji destê me hatiye girtin. Em Kurdin milletek cudanin mafê me û dewletbûnê heye em bi heva dikarin karoxebatê bikin em birayê hevin. Lê serokê xiromekan gişkî vedgerin dibêjin yaw pîrê me ji me re gotiye tu têkiliya we û kurdiyetî bi hev neketiye hûn Tirkin em Kurdistanekî serbixwe û azad jî naxwazin lê dixin ter. Ew civîn jî bi vî rengê bi dawî dibe. Lê karoxebata Xalid Begê di nav milletê xwe da berdewam e bi taybetî ez qala Gimgimê, qala Solxan, qala Kanîreş, qala Çewlik, qala yani ew bajarên dûr û nîzik dikim. Li wan deran têkiliya Xalid Begê bi giregirê Kurdan ra heye û qasidan dişîne xelk tê ziyareta wî ew tere gundan werhasıl em li vira da berê xwe bidin dawiya 19 ji ber ku li Dêrsimê tevlihevî çêbûye. Li Dêrsimê tevlihevî çêbûye. Dewlet Tirk dixwaze Xalid Begê bi alaya wî bişîne Dêrsimê ew elawîne û Xalid Beg jî em bibêjin Sûniye di navbêhna wan da belkî bikaribin şerekî dijwar derbixînin û Kurdan berhev bidin kuştin.
Xalid bek tere ovacıkı ba alaya xwe bavê Mehmet Moğultayê hebû navî niha tam nayê dîra min zeviya xwe tahsîs dike yani dide Xalid Bekê li wê derê Xalid Bek çadira xwe datîne û di nav Dêrsimiyan da گفتگوhan dike, şîrovehan dike, propagandayê dike, dibêjin birayê hevin, Tirk dixwazin me berhev bidin, ew ji bo wê jî me tirsî heye, yani çend silahê xwe yê xirab bidin, teslîm bikin, em ê nehêlin ku Tirk berê xwe bidin we êş û azarê bidin milletê me. Yani tekliyekî xweş di navbêna wî û Dêrsimiyan da çê dibe. Dikarim ya bêjim. Yani bi rêz û îhtiram li Xalid Bekê vedigerin çima? Ji ber ku di sala 1918 da Kurdistan talî cemiyetî ava bûye. Du hebê wana Dêrsimînê şûba wana di Dêrsimî da jî heye. Yani tekliya Xalid Bek û Kurdistan talî cemiyetî jî heye. Endamî bûye. Yani berpirsiyarê serhedê ye em dikarin we jî bibêjin ji bo Xalid Bekê Cibirî. Her çiqas ew de belgeyan da neyê ditin jî lê hatiye gotin yani kesên ku heya wî jê heye wana jî aniye ziman gotiye ku Xalid Bek de 1920 da li İstanbulê di mala Ewkê da mala Bedirxaniyan da ala Kurdistanê wexta ku tê pejirandin Xalid Bek ji tê de heye. Ala ku îro li başûrê Kurdistanê em dibînin. Ew al di 1920 da li Qadîköy di mala Mîr Bedirxan da hatiye çêkirin û qebûl kirin. Gelek Kurd beşdarî wî cîvinê bûne. Em ê disa vegerin Dêrsimê ovacıkê Tirk dibînin ku di navbêna Dêrsimî û Xalid Bek alaya wî da pirs û pirsgirêk çê nebûye. Wî dikişînin dibêjin here Erzurumê li Erzurumê di lewazimê da yani di karekî erzan da bixebite. Xalid Bek tere Erzurumê sal 20 Xalid Bek li Erzurumê dest bi rêxistina avakirina azadiyê dike. Gotinekî wî pir xas e wî gotinê divira da bêj. Dibêje her çiqas di fikr û ramanê xwe da em wek hev nefikirin jî da û doza me pîroz e em bi hev re dikarin kar û xebatê bikin û bişopînin. Sif ziya bi hereketa xwe bêşdarê azadiyê bûye û azadî jî êdî di 10 bajarê Kurdistanê da xwe bi rêxistin kiriye. İsal Nûrî Paşa endamê azadiyê berpirsiyarê Sêrtê ye mesela. Xalid Bekê Hesenî berpirsiyarê Gimgimê ye. Kur Hüseyin Paşa berpirsiyarê Malazgirtê ye. Yani Kurdistan bi vî rengî hatiye berpirsiyar kirin. Hereketa azadî hereketekî îlegal e. Hinek dibêjin di 21 da ava bûye, hinek dibêjin di 20 da ava bûye. Herî kar û xebata wî min şer negot. Xalid Bek di 1917 da dest pê dike kar û xebatê dike lê hîna nebûne rêxistin. Lê Erzurumê di 24 efserên Kurdan yani ku di orduya Osmaniyan da wezîfedarin bûne bi destê wana hatiye avakirin û wana jî kesekî mümtaz, kesekî zana, kesekî piralî kirine serokê xwe yani bûye serokê wana hilbijartine ew bûye serokê hereketa azadiyê. Serokê hereketa azadiyê Xalid Bekê Cibirî piralî ye. Leşker e, entelektüel e, 5-6 zimana dizane. Heya wî ji dîroka wî heye. Yani insanekî zana ye. İnsanekî pir
Pırzan. Yani rewşen biraz zane Rewşekê entelektüel zanaye, beli leşkerê, pisporê, ez siyasetê dizane. Velhasıl Xalit Bek idî komikan çê dike. Hereketa Azadiyê ji pênc kesan her grûpekî hicreyekî ji pênc kesan pêkitê navê van hicreyan pel û pincarên çolanê. Yani koma spingan, koma gerenga, koma em bibêjin rebêz, koma gulik, koma cağ. Yani navê Kurdî pel û pincarên çolan dayê hicreyan. Ew pir xweş e, pir min xweş. Yani tu navê Kurdî navê pel û beli pincaran tu wexta bidî grûpa xwe. Çi enteresan, çi xweş. Xalit Bek حتى بيستو سسيا لأزرمي تكلياوي بقنصلوسا أرزرمي راحية رادبه نامه كي چيدكه جي بولشويكان ردشينه علي كاريت خواز دبلوماسي لي بولشويك ببخت دردكبن يعني دبجن ام خودية ملت بندستن ام پرسو پرس کلکین ملتان چارەسەر dikin lê mesela Kurdan da piştgirtiye ditin Mustafa Kemal pera dişînin zêran dişînin dên didin werhasın alîkariyekî mezin didin Tirkan Kurd dîsa jî Xalit Bek Cibî an jî Usif Ziya tekliya wî bi wana re çêbûye çûne Kurdistanê ez qala Usif Ziya dikim qala Xalit Bekî nakim dîsa jî gotine madem hûn piştgirtiyê nadin me jî nedin win dizanin lê em ê bi qeweta xwe em ê bi xebata xwe em ê ser hildanê bi dar bixînin. Xalit Bek heta bîst û sisiya em dikarin bibêjin organîzasyon kar û xebat li bajarê Kurdistanê berdewam heye. Bîst û çaran da bîst û sisê tê dibêjin qirılma noktası, şikandin. Çima? Ji ber ku îdî komara Tirkan hatiye avakir. Yani devleta wana saz bûye. Kurd bê parmanê mafê Kurdan, heqê Kurdan hatiye inkar kirin. Eko di meclisê da bûn Usif Ziya li gimgimê tê girtin. Dîn başî Qasîm û îxbar dike. Xalit Bek şandiye gotiye here di nav gel da kar û xebatê dike. Ew jî çûye gimgimê, çûye xinûsê, Cemşêx. Xalit Bekê timî xwastiye ku yani ji kesên dewlemend alîkariya madî jî bigire. Ji wan yek jî Şêx Saîd e. Ji ber ku Şêx Saîd li Bingolê birê pez xwedî dike, celeb xwedî dike, dive Helebê difroşke û tê. Yani dewlemend e. Em dixwazin qala wî tiştê bikin. İnsanekî dewlemend e. Bîst û çara da Şêx dahîlê em bibêjin ew kê dibe. Azadiyê dibe. Di bîst û çaran da Şêx tere Erzurumê dibe mîvanê Xalit Bek di dadgeha Diyarbekirê da ji Şêx dipirsin. Dibêjin tu çûyî Erzurumê Xalit Bekê çi dikir? Şêx bersivek wiha dide. Dibêje wata ku şûm Erzurumê bû mêvanê wî Xalit Bek li ser pirtûkekî kar û xebat dikir. İdî ew pirtûk wergere yan bi xwe dinivîsîne yan tiştekî dine ez wî nizanim. Lê tiştê ku em dizanin Xalit Bek entelektüel e li ser ziman xebitiye û heya wî ji siyaseta dünyayê jî heye heya wî ji bûyeran jî heye û dizane. Em dikarin ya pêş. Tekliya Xalit Bekê û Şêx Mahmûd heye. Tekliya Xalit Bekê û Sinquşkakê heye. Yani bana biryar dane ku bi hev re rabin ser piyan. Pirse dipirsin Xalit Bek çima ji Erzurumê derneket. Dewleta Tirk heya wî ji kar û xebata Xalit Bekê heye. Di bîst û çara da wexta li Erzurumê erdheş çê dibe
Mustafa Kemal vedgere tê erzurumê nêta wî kontrolkirin e tê heyetekî ji gimgimê berê xwe dide erzurumê tere pêşwaziya Xalit pêşwaziya Mustafa Kemal civîn çêdibe di civînê da binbaşî Qasım tevleviyê çêdike nerazîbûn çêdibe piştê ku ew heyet bela dibe binbaşî Qasım bi Mustafa Kemal ra yek û yek tekliyê datine ji Mustafa Kemal ra dibêje li serhedê sedî heştê û pênc Kurd dewletxwazin divê tu pêşî li vîya bigirî ji bo ku tu pêşî lê bigirî ez pêşniyar dikim çi qas giregir rewşenbîr şêx û bek hene berê wana bide Anatolya navîn û pêsira xwe jê xilas bike rêya çareseriyê ev e aqilê ku dide Mustafa Kemal binbaşî Qasım bixweye binbaşî Qasım ew di nameyan da ji xwe heye yani de 25 da jî tu dizanî disa binbaşî Qasım bi şêx raye yani destpêkê da bi şêx ra nine lê wexta davêjin ser gimgimê gimgim azad dibe ew çaxê Şêx Evdulahê Melekan berê xwe dide mana binbaşî Qasım û binbaşî Qasım jî tevlê hereketê dike em werpêşin û ê li ser Pir Abdirehman Paşa Şêx Saîd dide destan jî disa binbaşî Qasım e Belê. binbaşî Qasım rola xwe lîstiye em dikarin werpêşin مقابل binbaşî Qasımlı kek Welî Sebrî mukabil ji gor ku goş zaliyan zalaya me binbaşî Qasım piştî wala şandire quşa dasî Tirkî dibêjin quşa dasî söke söke şandire söke ew jî Hezar Resul heft û pênc de miriye ne min wer bîz şêst û sisiyan da dimre şêstan da dimre lê kîjan salê da tam daha nayîbîra yani ew heftî pênc de miriye kim girib nizanim kî ev na yekê dine ew nene tu ê ku tu qalê dikî ya ev xayîkî namdar elde nayîbîra mugomek eve em lê divire de em qala tiştekî de bikin rojekî binbaşî Qasım vedgere tere Ankarê tere Mustafa Kemal dibîne Mustafa Kemal dibêje xêre Qasım tu hakî çi dibêje ez hatime îdara min bi zehmetiyê de erka dewletê da wezîfekî bidin min ez ê bixebitim û jiyana xwe bidomînim Mustafa Kemal dibêje here cem İsmet here cem İsmet İsmet ji terek xwe radike dibêje hayrola Qasım Bey dibêje wele Mustafa Kemal ez şandim got here cem İsmet derdê xwe jî İsmet ra pêşe ez hatim cemte dibêje derdê te çi ye dibêje wele jiyana min parêkî bi tar û mare yani deqata dewletê da karekî bidin min ez ê jiyana xwe bidomînim İsmet serê xwe radike dibêje bejn û bala te dirêje tu bi dest û piyê here ji xwe re karekî bibîne bixebite de qata dewletê da ji te re kar mal tune yani tu xizmeta dagirkeriyê bikî û dagirker jî rojekê hat ew ê bersivekî wisa bidin te te ra bêjin siktir ve here yani tevî malî ku ya gotireke we dîsa wala gotiye ji bo xaylekî Kurdî gotiye gote yani ev daxwaza wî dest ji berde gote çima yani ev der dolar gote çima ya bajwer alîkarî kire gote ya ev kesî ku milletê xwe re xayîtî bike ji me re jî bi rehet bi asan rojekê ji ber jî dike xêra wî tune dîsa gotî belê kekê em pir dirêj nekin ji ber demamê jî îdî kim bû dawiyê da ev ya jî bêjim kekê îlhamî Xelîd pek dîl hatiye girtin berê wî danî bedlîsê şêxên hîzanê
jiwan şeyxan yek berê xwe dide bedlîsê tere girtîgehê waliyê bedlîsê yekê Balkanê navê wî min dizanî nav tam nayîbîra min şex dibêje xêr dibêje yani em dostim me hevû dû nas dikir desturate hebe em dixwazin Xalid Begê bibînin walî jî dibêje ger ku li cem we leşker hebe zimanê wê jî bi Tirkî be hûn dikarin hevdû bibînin Xalid Beg diya dibihîse dibêje ez evîndarê zimanê Kurdî me bi Kurdekî ra ger ku bi zimanê Kurdî neaxifim ji wî têkliyê tim mefayê navînim ji şêx ra bibêjin ez ne müsaidim ez nikarim bi wî ra bi zimanê Tirkî biaxifim û danûstandina bikim na werhasil şêx dibêje heta vira hatine em nikarin vegerin divê tu destûr bidî walî dibêje baş de here bibîne tere ji Xalid Begê ra dibêje Xalid Beg têkliya me û Mustafa Kemal heye ew jî te nas dike têkliya wê jî bêguman heye lê em dikarin jê ra bibêjin belkî tu yê azad bibî Xalid Beg vedgere dibêje ez ketime behrekî bêpilî rêya çûyînê heye lê ê vegerê nene ev rêya yar û miradê ye şêx dibêje me dersa xwe girt xwedê te xilas bike Xalid Beg jî vedgere dibêje ji bo em dua neke dua bike bila xwedê Kurdan xilas bike yani me bi zanistî serîdaniye vê rê ev rêya yar û miradê ye qediya kekî îlamî ev rêya yar û miradê ye dengê te tune niha jî dengê te tune Biborîne mala te ava tu qala ku te jiyana Xalid Begê Cibirî kir ji xwe ew pirtûka te jî hatiye nivîsandin yani kera te gelek zêde ye ez te dîsa spas dikim ji bo beşdarbûna te gelek spas dikim gotina te dawî ez dizanim ez xwedevan ez temaşekeran dibêjim Welî Sebrî piştî vê Bernameya dirê dîsa bername wî kî dil heye ez naxwazim wexta wî bigirim yani saeta heşt dest pê dikir ne heşt êvarê me te dikir wexta te jî pirnama gotina te dawî şiyekek Sebrî geko gotina mina dawî ev e ji boyê milletekî bindest hişmendî giring e civîn çê dibin di wan civînan da em dibînin salvegera mesela ez mînakekî bidim li Diyarbekirê platformekî çêbû Kurd hatin bahebû dû di wî demê da salvegera mirina İsal Nurî Paşa bû yaw yekî qalê nekir yekî negot İsal Nurî Paşa ji bo vî milletê canê xwe daye em bi rûmet yad bikin em resmî wî li ser masa xwe dayînin geko wexta hereketên me koka xwe nebînin ê ku ji bo vî milletê canê xwe dane û gora wan jî nekifşe wenda ye ger ku yad nekin nikarin pêşe roja xwe jî ava bikin ez vî encamê derdixînim yani ji bo ku tu pêşe roja xwe ava bikî tu mecbûrî tu berê xwe bidî wan mêrxasan ê ku ji bo vî milletê canê xwe dane û gora wan jî nexuyaye dikarim ya bêjim bi rehmet em yad dikin lê fikr û ramanê wana timî dînya me ronahî dike pêşiya me ronahî dike bi vî çavê dibe em li wana mizê bikin û spas dikim dibêjim mala te ava te derfet û îmkanê da û em hatin me qala mîrê zirab û hevalên wî kir gelek spas na ev karê me keko ez te re spas dikim dîsa ku te ev kere te kerekî taybetî ye yani kerekî ji bo hişmandiyê welate merivê dîrokî ye yani ji bo wê te gelek spas dikim bibîne xêrî xweşiyê de ez te re serkeftî dixwazim te re karûbarê te re serkeftî dixwazim û xweşiyê de bibîne kekî serserê me serçavê me dema te baş û gelek spas
Gene temaşavan hêja ematın dawiya Bernameya çawa ku mêvarê me jî got yani hêşmendiya netewî gelek kirin ke hêşmendiya netewî çi ye merû divê dîroka xwe bizane. Eger ku dîrokê xwe nezanin hêşmendiya netewî de kêm dîmine. Çawa dîrok tê zanîn ev kesî ku li dîrokê de xwediyê rolekî giring bûne. Ev dîrok ku nûfera xwe de nûferî zêr hene. Dibe em wana baş bizanin. Wana ya yek çi Xelid Begê Cibirî bû. Xelid Begê Cibirî bû îro ji bo ve em ji bo wê û hevalên wê vê Bernameya Taybet amade kir. Mêvarê me jî hat. Dîsa wan ve spas dikim. Lê xwe bîr nekin em ku ji bo welatê vê Kurdistanê azadiya Kurdistanê dixwazin dîroka xwe divê baş bizanin. Li dîsa jî ez ê dubare bikim ki li Xelid Begê Cibirî û hevalên wî dîsa bi rêzda tînin bîranî bibîrtînin û em dîsa dizanin ku rêya wan rêya me ye rêya wan rêya azadiya Kurdistanê ev rê wê bigîşe armanca xwe. Ji bo temaşa ve temaşakirina ve spas dikim xêr û xweşiyê de bimînin heta carekî din û bernamekî din xêr û xweşiyê de bimînin.